13 سالن دولت ترکیه قرکر لناوا سوریه پولیتیکا قرکرینی دامشاندن و اف پولیتیکا کو به پشتاوانیا چتین خوین داعش القاعده و النصره ولات سوریه هما بجا پشتی 13 سالن ویران کرلی یا دیار او کو ایدید خوازن و پولیتیکا خوام جه وگرن و جاری دنابرا مخالفت ترکیه او رژیم دستلاداری ترکیه ده و جاری پیشبازی کیا جبو هفدتنا لگل سروک حکمت شامی بشار الاسد درکتیه هری داویم پارتیا کماری یا گلا ترکیه جهپی باوی که اشکر آنی زمان کو سروک حکمت شامی بشار الاسد با آوی که ارینی هفدتنا لگل سروک جهپی او یا بشار الاسد پیشوازی کرنه افشیتی حتی اویک جل سرویه که زیده کرن کود بکو اف هفدتن دنوا مها تیرمه هیدم بکوره meselesine. Bir sorun var. Alikari Serokê Giştî CHP Burhanettin Bulut ragihand ku hikûmeta Şamê daxwaza serdana Serokê CHP Özgür Özel kabul kiriye. İşte oraya bayrağımızı koyacağız dedi. Bayrağın var olduğu Özel beriya niha di daxuyaniya xwe ya derbarê penaberên Sûriyê de gotibû. Em ê herin bi birêz Esad re hevdîtinê bikin û daxwaza xwe ya zelal ragihînin ku ew bi Tirkiye re li ser maseyê rûne. Divê mijarê de em ê hevdîtinê bikin. Bulut diweşana zindiya Halpiviyê de di derbarê serdana Serokê Giştî CHP Özgür Özel a Sûriyê de daxuyanî da û got. Çareseriya van pirsgirêkan di derbarê niyeta hevdîtinê û îfadekirina niyetê de pêk me daxwaza xwe ya hevdîtinê ragihand û me berseva Erênî ji Şamê wergirt. Beraber yaşadığımız Piştê ku Serokê Giştî CHP Özel daxwaz kir ku bi Serokê hikûmeta Şamê Beşar Esad re bicive Serokkomar û Serokê Giştî AKP Recep Tayyip Erdoğan jî daxwazên xwe yên hevdîtinê zêdetir kir. Biliyorsunuz Sayın Esed'le biz bu görüşmeleri yaptık. Yarın olmaz diye bir şey kesinlikle mümkün değil, yine olur. Di daxuyaniya xwe ya piştê nimêja îniya 28 Hezîranê de ji rojnamevanan re got. Me berê jî ev hevdîtin bi birêz Esed re kiribûn. Di nav wan de hevdîtinên malbatê jî hebûn. Sibe tiştekî wisa tune ye. Dibe ku carekê din pêk were. Erdoğan di vegera xwe ya ji Kazakistanê de ji qelemşûrên xwe re ragihand dibû ku dibe birêya Serokê Rûsya Vladimir Putin ve xwendinekê ji bo Esed bike. Efseruka Daireya Têkilên Derve ya Bakur û Ştatê Sûriyê İlham Ehmed jî beriya biha gotibû eger hevdîtinek pêk were divê destpêkê şertê Şamê derketina leşkerên dewleta Tirk ji axa Sûriyê be.